Ez hiştim çû dayê, çi zor e derdê dinyayê, çi zor e derdê dinyayê. Te zanî me vê jînê, kirim navê şoberînê. Te zanî me vê jînê, xistim navê şoberînê. Çi ye rastiya evînê, çi ye rastiya evînê, were ji min re bêje dayê, were ji min re bêje dayê. Çima ez hiştim çû dayê, çima ez hiştim çû dayê, çi zor e derdê dinyayê, çi zor e derdê dinyayê. Çavzuha bûn ji şevên reş, barkirin çûn ew rojên xweş. Çavzuha bûn ji şevên reş, barkirin çûn ew rojên xweş. Çi bikim nema demên geş, çi bikim nema demên geş, hemî zate xweş e dayê, hemî zate xweş e dayê. Çima ez hiştim çû dayê, çima ez hiştim çû dayê, çi zor e derdê dinyayê, çi zor e derdê dinyayê, çi zor e derdê dinyayê. Wey deng û hestê te sax be Evîn. Careke din gelî guhdarvan û temaşevanên hêja bi bernameyekî nuh, bernama Xemla Hunerê. Îro mêvanê me mêvanekî jînekî bedew, ciwanekî ji ciwanê Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Berxwedêr, ji bajarê Efrîna Zeytûnê, Evîn Efrîn e. Em bi xêrhatina wê dikin bi bernama Xemla Hunerê. Sax be, em jî bi xêrhatina te dikin. Hûn çawa ne Evîn, baş in? Baş in, sax be, tu çawa yî? Berî ku em dest pirsê bikin, ew strana ku te ana dixwend a kê bû? Stran ji gotin û awazê mamosteyê min e, lê ema wek diyarî ji min re diyar kiriye. Zaten stran ser dayikê wek te guhdar kiriye. Dayika min çû rehmetê xwe da. Zaten ser wê stran hate qeydkirin û bi dengê min hate belavkirin. Ê te got mamosteyê min, mamosteyê te kî bû? Mamosteyê min Rêzan Bekir e, ana jî li Şehba dijî. Baş, silav û rêzê me jê re. Evîn li vê derê hebikî dikar xwe bide nasîn? Dibe. Navê min Evîn Bîlal e, ji navçeyê Reco me, girêdayî bajarê Efrînê me. Zaten temenê min ez 22 salî me û ez Emrê dirêj, belê. Teqrîben di 2011 de ez tevlî kar û xebatê hunerê bîme ya çand û hunerê. Li Efrînê wele? Erê li navçeyê Reco girêdayê bajarê Efrînê ye. Ez bawer im ana til Qamişlo jî jiyan dikin e? Erê. Dema Efrîn çend sal Qamişlo hûn jiyan dikin? Piştî ku Efrînê hate dagirkirin em derbasî Şehba bûn. Ez nêzî du salan jî Şehba mam. Ev bû du sal jî ez derbasî Qamişlo bûme. Û kar xebatê tenê hunerî? Serbixwe ye, ez tenê wek hunermend kar dikim. Ez bawer im ji berî ana wek Hîlala Zêrîn jî ez bawer im keda we jî tê de heye. Erê wek endamekî Hîlala Zêrîn jî me li vû tevger dikir. Di eynî demê de wek koordînasyona Hîlala Zêrîn bûm a Hesekê bûm. Lê ana ev bû pênc meh in tenê wek hunermendekî serbixwe ez kar dikim. Ser sera ser çava bî. Ê temam em bername hunerî yê. Ka em li stranekê te guhdar bikin dîsa em vegerin mijarê nîqaşê. Dibe? Kerem kin. Serê mala bi zinar e, dorê mala bi zinar e. Serê mala bi zinar e, dorê mala bi zinar e. Dilê min rinda kibar, ket wala û kê fiqar e. Ket wala û kê fiqar e, ket wala û kê fiqar e. Dilê min rinda kibar, ket wala û kê fiqar e. Ket wala û kê fiqar e, ket wala û kê fiqar e. Rêkil pêşê min vekin, pêş min nekin dîwar e. Rêkil pêşê min vekin, pêş min nekin dîwar e. Rûyê min î li ken e, hundir dilê min ar e. Hundir dilê min ar e, hundir dilê min ar e. Rûyê min î li ken e, hundir dilê min ar e. Hundir dilê min ar e, hundir dilê min ar e. Eşqa dilê min yek e, qey nebe jimarê hezar e. Eşqa dilê min yek e, qey nebe jimarê hezar e. Ez hez nakim ji bega, ji wa begê bi gemar e. Ji wa begê bi gemar e, ji wa begê bi gemar e. Ez hez nakim ji bega, ji wa begê bi gemar e. Ji wa begê bi gemar e, ji wa begê bi gemar e. Serê mala bi zinar e, dorê mala bi zinar e. Serê mala bi zinar e, dorê mala bi zinar e. Dilê min rinda kibar, ket wala û kê fiqar e. Ket wala û kê fiqar e, ket wala û kê fiqar e. Dilê min rinda kibar, ket wala û kê fiqar e. Ket wala û kê fiqar e, ket wala û kê fiqar e. Wey te her hebe Evîn, deng û hestê te sax be. Evîn berhemê te hene ya na? Erê ew stranê destpêkê min gotî û ji bilî wê stranek din heye lê ema hîn nehatine qeydkirin. Te got yanî te ez bawer im te aliyê xwe ser te got ez girêdayê Hîlala Zêrî bûm ana tu bûyî hunermendekî serbixwe. Yanî te çima xeta hunerê hilbijart? Bi rastî ji ber wekî dibêjin gelek kesên ku li pêşiya me di malbatê de distran em bêjin yan jî dinivisandin. Demê ku min ew pêşiya xwe didîtin wek mînakek ji min re bî. Herî destpêkê jî birayê min. Birayê min jî heya niha distirê û dinivîsînê jî. Silav û rêzê Ew piştgiriyê min zêde kir di nav hunerê de. Sawe. Çanda Efrînê, tu heb bikî behsa kar xebatê xwe li wê derê. Ez bawer im navendê ji we kar dikir. Erê rast. Hem rengê xweser bû yan jî zilam û jin wela rengê xweser tenê te li wê derê kar dikir? Demê ku em li Efrînê navçeyê Reco em di nava koma giştî de bûn, koma Çiyayê Mîra bû. Em nêzî 15 kesî bûn. Nîv keç bûn, nîv xort bûn. Koma giştî dihate naskirin yê tevçand. Piştî ku em hatin Şehbayê dîsa jî me cihê xwe di nav koma giştî de girt, koma Rojava. Ew jî ekîpek e ji nav hunermenda û girtibûn dest wek komeke merkezî yê girêdayê nav Şehbayê me tê de kar dikir. Piştî ku ez derbasî Cizîrê bûm tenê min wek xweser wekî Hîlala Zêrîn min cihê xwe tê de girt. Û ez bawer im tu li amûra jî, amûra te a ku tu li ser ezif dike. Erê ez nû fêrî tembûrê dibim. Ji xwe ez dixwazim amûrê min yekemîn klarînet bê. Belê. Lê ama wek destpêkek gavek û destpêkek ku ez bibê bavê ji min wek tembûr hêsan e di nav hunerê de herî amûrê hesan e. Ji ber wê ez fêrî tembûrê dibim piştî demeke ez fêrî klarînetê bûm. Her bijî Evîn. Te çi hazir kiriye? Dengê te xweş e ha. Ma ana stranê Cemîl Horo got ew jî hunermendekî herî nav û deng di nav Efrînê de. Yê din jî em ê stranê hunermendê me yê jin Şerîbana Kurdî bistrên. Kerem kin Evîn. Çima tu çû ji vî warî nema tu xuyayî? Ez nizanim çi bim ha ji min dûr mayî. Çima tu çû ji vî warî nema tu xuyayî? Ez nizanim çi bim ha ji min dûr mayî. Xewn û xeyalê min tu yî, tu yî roja min. Heta sax bim li dinyayê naçî ji bîra min. Xewn û xeyalê min tu yî, tu yî roja min. Heta sax bim li dinyayê naçî ji bîra min. Gelek dem û gelek salan li benda te mam. Ne tu pirsî û ne tu hatî ez bê xwedî mam. Gelek dem û gelek salan li benda te mam. Ne tu pirsî û ne tu hatî ez bê xwedî mam. Xewn û xeyalê min tu yî, tu yî roja min. Heta sax bim li dinyayê naçî ji bîra min. Xewn û xeyalê min tu yî, tu yî roja min. Heta sax bim li dinyayê naçî ji bîra min. Heta sabim li dinyayê naçê ji bîra me. Xewn û xeyalê min tu yî, tu yî roja min. Heta sabim li dinyayê naçê ji bîra min. Deng û hestê te sax be. Ferîd, dengê Evîn çawa ye? Deng û hestê te sax be Evîn. Bi rastî jî dengê te pir xweş e ha, dizanî? Em behsa hebkî karê wek jinekî ciwan, karê jinê çawa dibînin di aliyê hunerê de? Bi xwe karê jinê em dibînin yanê baş e. Jin bi taybet wek aliyê atîfî zêde ye gel wê. Belê. Ji ber wê demê ku stranekî dibêjê ji dil û hestê xwe dibêjê. Rast. Bi rastî demê ku em dibînin mînak em bêjin hunermendê me yê jin yê pêşî, em bêjin Şerîbana Kurdî, em bêjin Eyşe Şan, em bêjin gelek hunermendên jin dîtir hene şew em bêjin Nalîn heye, em bêjin Nazdar heye, Heval Mizgîn heye. Gelek hunermend hene ev yê ku dijîn. Lê ema em behsê hunermendên ku şehîd ketine di rêya şoreşê de wek hunermend Berçem, em bêjin Mizgîn, em bêjin gelek hunermendên din hene. Bi rastî demê ku ew bi heyecanê xwe li serê çiya behsa xeml û rewşa Kurdistanê dikin yan jî em bêjin yekbûna Kurdistanê dikin tê de yan jî em bêjin hezkirina jinê ji Kurdistanê re dikin, bi rastî moralekî gelekî zêde di hundirê me de çêdike. Em taybet wek jinên Rojava dibêjim. Lê em bêjin wek jinên ku dervayî Rojava em bêjin Rojhilat û Bakur û Rojhil yên din bajarên din demê ku em dibînin jinên din hunerê xwe çawa pêş dixînin ferqên hunerê hene wek taybetmendiyê xwezayekî em bêjin taybetmendiyê kesekî yan jî hunerekê di behs dikin bi rastî em gelekî heyecan lê digirin. Belê. Evîn cara yekem tu tê xemla hunerê wele berê an? Cara yekê xemla hunerê. Xemla hunerê cara yekem her bijî. Li vê derê em behsa hebkî behsa çanda Efrînê Du salê te tu li Qamişlo jiyan dikin ez bawer im. Tu ti cara çûyî Şehba? Va her du sala de. Hebikî behsa çanda Efrîn û Cezîrê. Tu karibînî ser ziman? Bi taybet demê em ku dibêjin çand, hunermendên yekê tên pîşiya me Ednan Dilbirîn û Cemîl Horo ye. Em bêjin hunerê Cizîrê bi taybet Mihemed Şêxo tê pîşiya çavê me. Yan jî em bêjin Seîd Yûsêf, em bêjin gelek hunermendên din. Bi rastî xweza gelekî rolê xwe dilîze di hunerê de. Em bêjin mînak em bêjin gelê me yê Efrînê koçberî Şehbayê bûye. Tu niha tu herê Şehbayê bibînê tu eynê tu hîs dikê ku tu li Efrînê. Em bêjin deşta Hemkê heye, em bêjin çiyayê Hawarê heye. Eynê demê de li Şehbayê çawa ku darê zeytûnê xwedî dikin, çawa li Efrînê xwedî dikin eynî astekê de ye. Astekê. Û li Cezîrê? Bi rastî Cezîrê di alî hunerê de gelekî pêş daye. Astekî xwe daye jî em bêjin. Ji ber tiştên melmûs hene em dibînin. Hunermendên ku ana derdikeve em bêjin yek mînak jê tu yê Daniş Botan e. Em bêjin cudayê wê jî gelek hunermendên din hene ku derketine. Sîpanê Xelat, Mihemed Cûdî heye yê ku li vir jiyan dikin. Bi taybet hunerê hunermendên ku derketin derva jî Eynî çandê xwe yê Cizîrê dileyîzin. Belê. Eynî hunermendên me yê ku derketine Almanya em bêjin Swêsra ya jî Belê. bajarên din e, dîsa eynî hunerên xwe yên Efrînê dileyîzin. Temam Evîn, te çi hazir kiriye? Stranê hunermend Beytocan ez bimirim. Ê tamam, baş, kerem kin. Ji Xwedê dayan e derd û kul tij can e. Ji Xwedê dayan e derd û kul tij can e. Evîna te min dîn kir, dîsa mam bê derman e. Bimrim, bimrim, bimrim yar. Bimrim, bimrim, bimrim yar. Wez bimrim yarê. Her hebe Evîn, deng û hestê te sax bi Rabbî. Evîn pirsek cuda ez ê ji te bikim. Yanî ana ji bo yanî bi taybet ji bo xebatê jinê. Em dibêjin civak û berî te dît tundiya ku li ser jinê, desthilatdariya ku li ser jinê, zilma ku li ser jinê. Yanî wek jinekî ciwan Tu di hundirê şoreşê jiyan dike, di aliyê hunerî de wê çawa rola xwe bilîze? Bi rastî demê destpêkê de şerm bû eyb bû ku jin derkeve ser dikê û strana bêje. Bi taybet em bêjin stranên şoreşgerî yan jî stranên evînî. Lê ema di şoreşê de demê me ku dîtin komên giştî bi taybet hejmara jin ji xort bêhtir bûn yan jî em bêjin hunermendên jin derketin ser sehnê. Bi rastî rast e gelekî zehmetî kişandin di şoreşê de û beriya şoreşê de jî. Lê ema gihîştin hedefê xwe. Hedefê xwe ku bêjin em hene û em di hunerê de xwe îsbat dikin, xwe dibînin. Demê ku jin derketin rast e zehmetî gelek kişandin lê ema dîsa jî em niha dibînin hejmarê jin di hunerê de gelekî zêde bûye. Gelekî zêde bûne. Serkeftin ji bo we. Sax be ji bo we jî dixwazim. Di meselê festîvala şahiya hûn tu carî derketin wek kesayet Evîn yan jî wek Hîlala Zêrîn? Zaten wek taybet me di festîvalê dibistana de beşdar bûm me asta yekê bir. Ev jî 2015 li Efrînê li navçeyê Reco. Bêhtirî wê festîvala Hawar çêdibû. Salekê çêdibû salekê çênebû. Salekê muzîkî bû salekê şanogerî bû. Di salê di dîwan de min beşdar bû. Ez gihîştim asta sisiya lê ema ez derneketim refê yeka. Hevalên me eynê di komê de derketin lê ema ez di astê sisiya de sekinîm. Û di milê Cezîrê de hûn derketine? Di milê Cezîrê de na ti festîvala beşdar nebûme lê ema tenê şahiyên ku çêdibin em bêjin şahiyên 19 Tîrmehê em bêjin Newroza 8 Adarê tenê beşdarbûnê min tê de çêdibe. Her bijî Evîn. We çi hazir kirî? Stranê Eyşe Şanê. Kerem kir. Sağ ol. Were ku tu zanî ji derdara dermanî ji welatê şêra şîrîne Kurdistanî Were keçê tu zanî ji derdara dermanî ji welatê şêra şîrîne Kurdistanî. Gurketî nav bezê me, xayîn pir li nav me, ev çiva hezkirin e, tu nabînê halê me. Gurketî nav bezê me, xayîn pir li nav me, ev çiva hezkirin e, tu nabînê halê me. Were keçê tu zanî, ji derdana dermanî, ji welatê şêra, şîrîne Kurdistanî. Hunermendim çi bêjim, bi kul û xem û êşim, heya ez hebim li dinyê, ji derdê wan re bêjim. Hunermendim çi bêjim, bi kul û xem û êşim, heya ez hebim li dinyê, ji derdê wan re bêjim. Were ke ku tu zanî, ji derdana dermanî, ciyê welatê şêra, şîrîne Kurdistanî. Were keçê tu zanî, ji derdana dermanî, ciyê welatê şêra, şîrîne Kurdistanî. Hebe. Deng û hestê te sax be Evîn. Ji xwe ez bawerim bername deh deqa mayî. Daxwazê te, banga te, gotinê tenî dawî, kurt û cewher Evîn. Ji xwe her her gelek dixwaze daxwazê xwe ji xwe bike destpêkê de piştî wê ji gelê xwe bike. Belê. Em taybet di alî hunerê de em daxwazê xwe dibêjin. Her welatekê şer tê de çêbibe taybet taybet bandorê xwe li ser çandê dike û li ser hunerê dike. Lê ema em di vê gavê de em dixwazin çawa huner û çandê xwe bêhtir pêş bixin. Em bêjin çawa hunermendê me ku çûne koça xwe Xweda ew hezar rehmet em ji wan dixwazin. Lê ema em wek hunermend, wek hunermendên jin û yê xort jî em li ser şopa wan bimeşin. Ji ber gelek stranên wan hatine nehatine qeydkirin lê ema ew stranna bi taybet mijarê wê li ser civakê ye. Ew stranên ku nehatine qeydkirin yan jî ew hunermendê ku stranên xwe pêş dixînê dixwazim ew hunermenda bigihîne asta xwe. Em nabêjin di aliyê madî de lê ema em dibêjin di aliyê manewî de lazim e piştgiriyên hunermenda werin kirin. Her bijî Evîn. Li vê derê em ê xatir ji milet bixwazin ji xwe stran me Destpêkê bi stran û dawî jî bi stran. Em spasiya te dikin Evîn. Em dîsa bi xêrhatin hatinî bernama Xemla Hunerê. Me îro te kir mêvana xwe. Li vê derê berî em xatir bixwazin ji xwe dubare spasî ji bo ekîpa muzîkê Mihemed Mihemed, Ferîd, spasî bo ji bo montaj Baran, spasî ji bo kontrol Serbest û Hêzil, Ana Hûn û Evîn Efrîn bi strana dawî hetanî bernamakî din. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Kerem kin Evîn. Cotarê li rêya coten o yeman Cotarê li rêya coten o yeman Çin hatin erda joten o yeman Çin hatin erda joten o yeman Bêriya mî didoten o yeman Bêriya mî didoten o yeman Şivana peza joten o yeman Şivana peza joten o yeman. Palecî diçûn palê o yeman Palecî diçûn palê o yeman Dest dan.